Qet dersên bijarte têrê nake ji bo 40 mîlyon Kurdên ku Tirkiyeyê dijîn. Lê dîsa dibêjin ji tinebûnê çêtir e. Min dixwest wekî eger isa biya wekî desthilatdar li Tirkiyeyê ne ku Kurd bûna û bigotana Tirka wekî li li Enqerê û li Trapîzonê û gerekê dersên Tirkî bibin dersên bijarde. Gelo reaksiyona wan ê çawa biya? Eynî tişt me re jî ye lê ez gerekê ew bikevine kirasên me lê qet nayê qebûlkirin wekî li Diyarbekirê, li Mûşê, li Vanê û li cihên ku Kurd dijîn û li Tirkiyê 35 40 mîlyon Kurd dijîn ziman gerekê wan dere bibe zimanê perwerde, zimanê resmî wê çaxê em ê bêjin wekî em bira ne em eger ha çênebe gerekê pêşberî Tirka du rê dimîne tenê yan gerekê Yan gerekî di welatekî nû modern çêkin ku heqê Kurda û Tirka wek hev be yan jî gerekî hevdu cuda bin. Asîmîlasyonê bi asîmîlasyonê ewana nikarin tiştekî bikin. Ewana bi asîmîlasyonê xirabiyê bikin ne tenê Kurda re wê mala xwe jî xirab bikin. Belkî Kurd asîmîle jî bibin zanin ew Kurd in û kengî jî hebe wekî wextekî guncav wextekî Firsetek bivînin ew ên ku asîmîle bûne hema ew ê pêşê derbê Tirkiyeyê bixin. Ez dixwazim bi rastî dil dixwazim ez miletê Tirk jî gelek hez dikim. Ez dibêjim bira demokratî bê Tirkiyeyê miletê me jî xwe tê de bivîne û zarokê me re jî ez serketinê dixwazim. Bira bi hezkirin herin dersê û me şerpeze nekin.